Heta niha jî aliyên maseya şeşî nekarîne namzetê xwe bo postê serokkomariyê diyar bikin. Piştî erdheja li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye hemû pîvan û propaganda ji bo hilbijartinan hatine guhartin. Her çiqas heta niha muxalefet û desthilat bi biryar in ku hilbijartin Gulanê bihêne encamdan lê di vê heftiyê de yek alî dibe aya gelo dê bihêne paşdaxistin ji ber erdhejê yan jî ew dema ji aliyê serokkomar ve hatiye diyarkirin dê bihêne kirin. Li ser mijarê Evrûke Serokê CHP'ê her wiha Seroka Îk Partiyê axivîne lê dîsa bi biryar in ku destpêka Adarê jî yanî piştî çend rojekê dî bicivin û meseleya yekalîkirina namzetê maseya şeşî dîsa bikeve nava rojevê. Di kivanê de radiwestim her wiha siyasetên HDP'ê dê bi çi rengî bin hemberî maseya şeşî ya opozisyonê ku Evrûke ew jî civiyane. Meseleya yekalîkirina kandîdê xwe bi postê serokkomariyê dîsa di rojeva wan de bû. Ji hêjayê Emîralê Turkmen cêgirê hevserokên HDP'ê û berpirsê karûbarên hilbijartinan dipirsim. Hûn gelek bi xêr hatine Kurdistan 24 ji Enqereyê digel me de ye. Bizanim HDP Evrûkê hîç biryarek da li ser yekalîkirina namzetê xwe bi postê serokkomariyê? Hayır, bugün merkez... Na îro civîna desteya rêveberiya me çêbû heta saet şeşê êvarê berdewam kir. Zêdetir li ser erdhejê axivîn. Derbarî destnîşankirina namzetê de tiştek nehatiye gotûbêjkirin. Lê hate gotin ku dibe ku Hilbijartin çardehê Gulanê yan ji hucreyê Hezîranê were encamdan. Ji bo wî jî rêxistin hatin hişyarkirin ku xwe amade bikin li hemû bajaran bo bo hilbijartinê dest bi kar bikin. Ji ber ku hemû ji bo erdhejê hatibûn seferberkirin careke din ew heval Dê dest bi karê xwe yê hilbijartinê bikin lê li ser namzetê serokkomarê nîqaş nebû. Temam. Dema ku li ser namzetê serokkomariyê nîqaş nîne, ev tê wê wateyê ku hdp namzetê xwe bo postê serokkomariyê nabîtin yan hûn bi biryar in hebît? Na, îro li Tirkiyê rewşa ku Tirkiye tê de ji hilbijartinan zêdetir erdhej heye. 50,000 kesan canê xwe ji dest dane, bi milyonan kesan dest ji bajarên xwe berdane. Ji ber vê HDP karê destpêkê gihîştiya hawara welatiyan ziyan dîtiyan. Temam. Yanî di vê navberê de em dikarin bêjin erdhejê bandoreke bi çi rengî li ser propaganda û siyaseta HDP'ê bo hilbijartinan çêkiriye? Hê hê dema hilbijartinê bi eşkere diyar nebûye. Ji ber vê niha rewşa gelê Tirkiye û Kurdan zehmet e. Ji ber vê di van mercan de pir zehmet e em behsa hilbijartinê bikin. Ji ber vê em li gel gelê xwe ne gel gelek em dibêjin hikûmet jî di bin kavilên avahiyan de mane lê em jî em dixwazin zêdetir bi miletê re hevgirtina xwe nîşan bidin lê dema hilbija dema hilbijartinê hat em ê ser nîqaş bikin. Hêjaya Emîralê Turkmen, mijara girtina HDP'ê jî di rojevê de û piştî vê erdhejê. Aya gelo HDP bo hilbijartinan amade ye? Belê, hdp wek partî amade ji bo hilbijartinê. Ji xwe li hemû bajaran me komîsyonên hilbijartinê diyar kirine, me karmendên li ser sindoqan jî diyar kirine. Dema dema hilbijartinê diyar bû em ê tiştên kêm mane wan jî amade bikin. Li vê derê desthilata AK Partî û MHP em ê hilweşînin di hilbijartinê de. Em bi vê biryarê em ê tevgerin. Tamam. Mesela dikarim nerîna hewa bizanim wekî HDP çima Î Partî bi taybet li dijî namzedbûna Kemal Kiliçdaroglu ye serokê CHP'ê. Eger hat û Kiliçdaroglu bibîte namzetê maseya şeşî ya opozisyonê aya wê çaxê dê helwîsta HDP'ê çi bîtin? Hûn ê piştgiriyê biden gelo? Piştî erdhejê, pirsa erdhejê divê hemû partiyên siyasî ji vê mijarê encamên girîng derxin û êdî nehêlin milet di bin kavilan de bimîne. Kesên dixwazin sîstemeke nû ava bikin lê divê divê ne nekevin dû avahiyên mezin û û di sektera avadankirinê dibe ku sîstemeke nû ji bo civakê amade bikin. HDP amade li gel wan bicive. Em van em van nîqaşan girîng dibînin lê em ne endamên maseya şeş alî ne, em ji dûr ve dişopînin. Ez bawer dikim ew jî me dişopînin. Hevpeymaniya Ked û Azadiyê xwe ji bo hilbijartinê amade dike. Temam. Meseleya namzetê HDP'ê ji bo postê serokkomariyê pêştir behsa navê hin jinan dihate kirin. Lê niha navê Riza Tormen weke namzet derbas dibe. Gelo ev e rast e? Yanî dawiya dawî HDP jinekê yan jî mêrekê dê bikete namzet bo postê serokkomariyê? Ev girêdayî nêrîna endamên HDP û rêveberên HDP ne. Ev navên ku we behs kirin navê wan derbas dibe. Lê encumena partiyê û desteya rêvebiriyê ji bo vê mijarê hê neciviyaye, biryar nede. Dema hilbijartinê diyar bû dê bicivin. Û wê demê gel gelo gelo dê namzetê xwe destnîşan bikin nekin jin be mêr be dê nîqaşekî li ser çêbikin lê di vê rewşa di vê rewşa welatê de em dibêjin nîqaşên li ser hilbijartinê zêde ne. Gelek spas bo Emîralê Turkmen, cêgirê hevserokên HDP'ê û berpirsê karûbarên hilbijartinan HDP'ê tu her hebî.